Roja yekî ya salane ya xwendinê ye. Yek ji rojên xweş e bo qutabiyan. Lê bo xêzanên girtiyên badînan temamiya cuda ye. Zaroyên meleşivan beroşkî dîr ji viyan û palpiştiya bavê xwe çûne di nav salaniya xwendinê de. Ew sozê didin ku mîna bavê xwe kesên zîrek û xweragir bin. Û dixwazin dewam ya berdewam bît û mîna salên borî dergehên qutabxana nehêne dayê xistin. Rastî hestekê gelekê nexweş e ku ev rûke bavê min li def min e. Belê ba bavê min her yê di nav dilê min de. Rast e par derecet min baş bûn belê ev sala di hêj baştir lê kem bi palpiştiya wî çunku em yê di fêr kirîn ku her pêz bîn û di xwe ragir bîn. Bel bavê min çavê di min de qehreman e û çavê di hemî xelkî jî de qehreman e. Sala nû ya xwendinê bû min ev sala ya nexweş bû çunku bavê min digel me nebû. Belê pa dayika min bû me dayik û baba bi rolê dayik û baba radibîtin. Belê ez hez dikim dergehên qutabxane her di vekirî bin wekî parineyê negirtin. Ez sala nû ya xwendinê zarokê girtiyan pîroz dikim. Ev sala nexweş bî bavê me digel me nebî hemî sala digel me bû. Li sinorê parêzgeha Duhokê nêzîkî 27,000 mamostayan hene. Ez ji bo pirkirina mîlakê jî perwerda Duhokê pêdivî bi 7,000 mamostayên wan e bêje. Pitirî nîv milyon qutabiyan hene ku bi ser 1655 qutabxanan de hatine dabeşkirin. Berpirsê ragihandina perwerda Duhokê jî dibêjît, Her çende plana kabîna heştê ya hikûmeta herêmê ew bû, li sala 2020 dê hemû qutabxane bibine yek dewamî, lê ew plan bi cih nehatiye û niha pitirî avahiyên qutabxana du dewamî ne. Me li parêzgeha Dûrkê 1655 qutabxane hene, pitirî nîv milyon qutabiya, nêzîkî 27,000 mamosta ne virûke hemî di amadebaşiyê de wan bi van dê pêşwaziyê li qutabiyên xweştivî bikin. Bara pitirî me di qutabxane de me du dewamî ne, rast e, heyî jî êk dewamî. Lê min gote te, kabîna berî nû ke roya wê ew bûye di sala 2020 ê çi medrese nemînin du dewamî jî, bes ew ew çê bûye rî dayê li gel xelkê Kurdistanê, li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê ji layê hikûmeta Iraqa Federal ve wek kabînên êk dîf êk hatîn, ew seredariya xirab gel Gel xelkê Kurdistanê we li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê bo hindê neşêt ew dîd û rûya xwe bo avakirina Kurdistanê we hêzkirina jêrxana xwe biket. Diyartirîn arêşeyên ku di salaniya xwendinê de rîprîperwerda parêzgeha Duhokê dibin, kêmiya mîlakî û avahiyên qutabxanan e. Ev e ji bilî ku qeyrana darayî berdewamî heye û malbatên qutabiyan jî şiyanên dabînkirina pêtiviyên qutabxanê û kiriya hatinûçûnê nînin. Amed Birîfkanê, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.